أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gelek seydayên hêja birayên bi rûmet ev vîdeoya 23 e. Ev vîdeoya 24 ye ku em didagirin. Di vê vîdeoyê de em ê behsa reddiyê bikin. Di kitêba ku me hazir kirî de niha em teqîb dikin. Di vê kitêbê de ev reddiye me danîbû pêşiyê. Bes ku reddiye piçkê zor e, zehmet e û li pêşiyê hema wextê mirov dest pê bike mirov rahêje tê zor dihat. Min reddiye niha di vir de di gotina va vîdeowa de me aniye dawiyê. Vê henê bizanin yanî tertîba kitabê de reddiye ne li vir e. Reddiye. Red di lughet de bi mana zivrandin û berbadan e. Di îstilaha ilmê feraidê de kêmayiyek dikevit behrên meselê û zêdebûne dikevit behrên xwedî behra. Her du hevdu nagirin. Yanî zewîlfurûd behrên xwe distînik hinek malên mayî di halê de nehatî parvekirin dimîne li gor hisseyên we dîsa em vî malî li wan vedigerînin û li wan parve dikin. Demekî red diddê ewlê ye. Red li ser zewceyna çênabe ji wan re men la yureddu aleyhî tê gotin. Red li ser zewceyna çênabe jin û mêr mal çiqas şûnde zêde bimîne jî mal wan nayê lêkvekirin. Hinek şertê reddê hene. Sê şertê wê yê esasî hene. Ji bilî jin û mêra zewceyna hebûna xwedî behra ne. Diqene mal wan bizivire. Çimkî jin û mêra nazivire. Piştî xwedî behran berê xwe bire lazim e hinek malê zêde bimîne di halê de diqene em wî malî parve bikin. Û şertê sisiyê lazim e di nav va xwedî behran de warisan de esebe tune bin. Lewra esebe hebin mal halê namîne, mal xilas dibin. Yanî mesela esebet tê de heyî di wê meselê de red nînin. Belê. Qaîda reddê ev e. Dema ku di nêv di nav kesên mal wa tê lêkvekirin de jin û mêr yanî zewceyn hebin û dema ku di nav kesên mal li wan red dibin de mêr û jin an ku zewceyn tune bin. Ev her du jî gorî hebûn û nebûna zewceyna mesele cuda dibin. Haletê pêşiyê yê ku di nav kesên mal li wan tê parvekirin de zewceyn tune bin. Dema kesê mal malê zêde mayî li wan bê redkirin sinfek bi tenê bin vêca. Dema ku sinfek tenê bin. Mesela li vê dê keç heye. Kes dî nînin. Me nîvê keçê dayê. Zewîlfurûd e me dayê. Nîvî mal erdê. Ew nîvê dî jî em ê dinê. Em ê dîsa din wê keçê. Nîvî çi stand? Nîvî bi ferda xwe stand, nîvê dî bi redda xwe stand. Ferd û reddê keçê hemû bû malê wê hemû giha wê. Mîsala kesên mal li wan red dibin sinfek tenê bin lê belê ji yekê zêdetir bin. Keç, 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 keç. Normal ev mesela heş sulusan e. Çend keç jî hebin behra we sulusan e. Gerek merivê dê sulusan danibiya û sisê danibiya û sisiya di du dabiya. Bije ne lazim e. Ev ne lazim e. Pênc keç in. Hemî yek sinf in. Hema min behra wekî. Behra wa hin ededê serê wa. Ededê serê wa çend in? Pênc in. Em ê behra wekî pênc û em ê dev ji sulusana wa berdîn, red û ferdê wa hemû dikeve zikê hevdû de û hemû dikê wa. Ev mal temamîle li wa hatiye lêvekirin. Hinek bi ferdînî, hinek reddê temam gihaye va keça. Mîsala ku dîsa zewceyn di nav de nebit û yê ku red li wa çêdibe ji çend ne sinfek tenê bin. Ew çi ye? Ev e um. Ev e uxta şeqîqe, ev e uxta ebê. Um vê dê de şeşeke distîne lewra ji di dua zêdetir xwişk hene. Uxta şeqîqe nîvî distîne dewsa binta sulbîye de ye. Uxta ebê jî şeşyekê distîne dewsa binta îbnî de ye tekmîla sulusanê kiriye. Ev mesele em ji vê şeşe he digirin. Mumasil hene em şeşê dikin eslê mesela xwe. Me yek da ummê Me sê da uxta şeqîqe, me yek da uxta epê. Ê mesela me bû pênc. Toplama hisê me bû pênc. Yek mal erdê. Em ê wê yekê çawa red kirin? Em ê wê çi em ê pênca xwe danîn vê dê behrên wa kin eslê mesela wa. Wek ku tu sêvkê bikî qet lazim bî ku tu wê sêvê bikî şeş parçe. Ema ne lazim e wextê te ew sêv kir pênc parçe red û ferdê wa hemû te dan wa. Haletê diduwa me got dema ku di nêv xwedî behran de yek ji zewceyna hebe piçikî guhê xwe bidin vê eva hinê piçikî Teşbihê munasexê çêdibe. Ev e zewcet, ev e bint. Ev e zewcet me meseleş mesele ji vê girt. Ji behra zewcetê girt. Me yek da zewcetê. Bint yek tenê ye, em nîvî dinê. Nîvî wextê dinê ev e çar, çar jî me ji heşta çar dal bin tê. Çi mal erdê? Sê mal erdê. Em ê wê siya dî jî hema serrast din bin tê. Çarê artî sê dibe heft. Me heft da bin tê. Çar ferda wê ye û sê jî redda li ser bin tê ye. Dema kesên red li wan çêdibin di du yan ji di duwa zêdetir bin û mesela zewc heye û sê keç hene. Sê keç eslê mesela wan zaten sulusan e. Em welê çênakin. Em ê ewilê ji zewcî re bi meselekê çêkin. Me ji zewcî re mesele çêkir bû çar, me yek da zewcê ma sisê. Ê ne sê keç in hema me her sê berê wa dima. Yanî eger ku em rabîn mesela wa jî çêkîn bêjî silusane filan mesele wê dîv dirêj bibe û sinfek tinê ne. Erê zewc heye di nav meselê de lê ev sinfek tinê ne. Wextê sinfek tinê bin Em ê hem asê behrêwal wa bizivirînin, hem reddê wa û hem ferdê wa em ê temamî bikin yek û em ê bidin bin ta. Em li vir bisekinin wê baş bibe. Lewra ev piçikî meselekî misteqil dixwaze. Înşeallah di vîdeya 25 de em ê vê îzah bikin bimînin di xêr û xweşiyê de.